باژارên bêbawerî wey li te xwarazînê û wey li te beyt seydayê. Eger ew kerametên ku di nav we de hatin kirin di sûr û seydayê de bihatane kirin, wanê ji zû ve di nav xirarî û xwediyê de rûniştî tûbe bikirane. Lêbelê di roja dawî de halê sûr û seydayê wê jiyê we çêtir bê. û tu hey Kifirnehûmê, ma tê heta bi ezman bilind bibî? Na, tê heta bi diyarê miriyan herê xwarî. û yê ku guhdariya we dike ew guhdariya min bike. û yê ku we red dike ew min red dike. û yê ku min red dike ew wî yê ku ez şiyandime red dike. Tuka pîroz, Encîl, Slav û rêz xuşk û birayên xwe.